Li Rojavayê Kurdistanê karê herî zehmetê bûye karê rakandinê ku di heyama kêmtir ji 30 rojan de çekdarên PYD sê rojnamevan girtin û hîn çarenivîsa wan nediyar e. Di demekê de ye ku rêveberiya Xweser ya bi ser PYD ve yasayek nû ji bo karê rojnamevaniyê derxistiye û girtina rojnamevanan bê diyarîkirina sedeman qedexe kiriye. Îro li bajarê Amûdê çekdarên bi navê Esayîşa PYD rakhankar Ferîdûn Qiço girtin û birin cihekî nenas bêyî ku tuta wan dijî wî hebin. Li gorî malperayekî tîmî diya ku îro çekdarên PYD li bajarê Amûdê nûçegehanê wan li Amûdê Ferîdûn Qiço li dukana wî ya li bajêr girtin û birin cihekî nediyar bê ku tu sedemê ji girtinê re eşkere bikin. Ferîdûn Qiço ji dayîk bûye sala 1982 ye. Xêzandar e û bavê du zarokan e û kesekî xwedî navekî rewşenbîrî paqij e di bajarê xwe de û ji malbateke welatparêz e ku pêş çil rojan biraziyê wî Ehmed Qiço di operasyona rêzgarkirina Şingalê de di navrêzên pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê de şehîd bûbû. Her wiha di roja sêşemê de 22 vê mehê rojnamevanê Kurd Amir Murad ku damezrînerê radyoya dengê hêviye li Dêrkê û di dema dawiyê de bibû sernivîserê heman dezgehê li bajarê Qamişlo ji aliyê çekdarên PYD ve hatibû girtin û hîn çarenivîsa wî jî nediyar e. Di roja 29 meha Borî de jî dewriyeke çekdarên PYD ku ji 6 kesan pêk hatibû rojnamevan Gulal Liyanî ku nûçegehanê televîzyona Orient News li bajarokê Girkêlegê girtibûn û hîn çarenivîsa wî jî nediyar e. Li gorî ku di vê vîdeoyê de ev wezîrê lihevhatina neştîmaniya rejîma Sûriye Elî Heyder e. Adara îsal hatibû bajarê Qamişlo û piştre berefa Amûdê jî berê ketibû diyar dibe ku hîn rejîm bi hêzeke mezin li bajarê Qamişlo û Amûdê diyar e. Lê rêveberiya PYD her demê behsa hêza xwe di bicêkirina demokrasiyê tê dikin û her pêngavek li Rojavayê Kurdistanê dibin navê demokrasiyê û azadiyê de tê avêtin. Lê zimanê jiyana rojane li Rojavayê Kurdistanê dibêje her kesê ku li hember PYD û rêveberiya wê ya Xweser kêm bawer be, çi çalakvan û siyasetmedar be yan jî rojnamevan be, ew tometbar ew dibe ku di her demekê de were girtin.